Rêwrismên dûmayîk înana projeyekî ne ku bo demê deh heyveyê berdewam bû. Rêkxirawa Dad bo hevkarî gel Rêveberiya Saxlemiya. Bi dirûşmê Dadperwerî bo hemûan, Rêkxirawa Dag bo geşepêdana jina Êzdî û bi harîkariya Hevpeymaniya Heartland û Rêveberiya Saxlemiya Duhok bo demê deh heyve li ser zêdebûna rûdanên xwekuştinê kar dikirin ku di nav kemîneyê û bi taybet Êzdiyan de ji ber ku pitir ji deh sala ye di nava kampa û doxekê derûnî xirab de dijîn. Karkiriya ji bo zanîna hokarên xwekuştinê û rêvebera projeyê jî behsê giringiya vî projeyê diket. Haletên întîharê di nav eqeliyata de yan em qarîn bêjîn bi şiklekî am îd zêde bûn ji ber hindê me bi ferzanî em projeyekê wisa bi rê ve beyn. Hedefa me ji vî projeyê ew bû em new'a tew'iyekê di nav xelkê de belav keyn. Hindek rîsale me çêkirîne û di nav xelkê de eqeliyata de me belav kirîne. Ku nîşanê întîharê çi tişt in yan gelek cara em em bînîn hevalê me yan mirovê me hindek wekî dibêjin esbab yan hindek nîşaneyên li wan heyîn bes em nizanîn ev e nîşanê întîharê ne. Me ev di nav xelkê de belav kiriye û her wisa me belav kiriye bi rêya rîsalê xwe heger te esbab yan heger te nîşanê întîharê dîtin tu xwe bigehîniye ku ve. Çimku gelek car nîşane têne dîtin bes em nizanîn ku ve biçîn xwe bigehînîne ku ve. Xesis em îş dikin sewal. Ji bo ku bi rêka ayînî jî kartêkirinê li kêmkirina vê diyar dê bikin. Rêveberî û kesayetiyên ayînî yên misilman û êzdiyan jî pişikdayî di vê xwelê de kiriye. Bi gotarê xwe de li ser mînbera di we'z û nasîhetê xwe de tew'iya xelkê dikin, şîreta li xelkê dikin, dibêjin ku xwe ji van diyar dê tenê bidene baş da miletê me yê parastî bît û gencê me bi taybetî jî ev ê di eqiliyat ku Em bînê birad me êzdî ne yan krîstiyan in yan xeyrî wan e. Eno evê ferman û tiştê bi serê xwîşk û birad me êzdî hatîn, ekê zuxutatên nefsî ser wana pitir bin. Di welê êtin heke em pêk ve harîkar bîn û wek cesedek, wek usrek, xêzanek harîkar bîn bo ku du dêşîn vê diyar de hinê kêm keyn înşallah. Nabêjim bin birr keyn belkî kêm bibîtin. Wekû canibê ayînî an aliyê ayînî li hemî edyana bi supasî ve li Herêma Kurdistanê Tew'iyeke baş, hişyariyeke baş wa heyî bo gencêt me û elhemdulillah gencêt me jî hêdî hêdî yê fêr dibin ka çawa hejiyanê bikin. Bo hindê em li Ewqafa Êzdiyan herdem raspardêt cenabê Wezîrê Ewqafê êd mamostayêt me yêd olî bo gencêt me ew in ku fêrî vekirina delîvêt karî bin bi xwe. Wextê delîvê karî peyda bin êdî gencêt me hest bi hindê nakin ku bêumêdiyek peyda bitin li wan. Beriyeke taybet li gel. Li gor wan amarên bi dest rêxirawa da keftîn di nav kamîneyan de ji ber giraniya jiyanê û xirabiya cihê tê de dijîn, haletên xwekuştinê berev zêdebûnê diçin, lewra di hewla kêmkirina vê diyardê de ne.